Keçên qehremanên hemû Sûriyê ji Şamê vegeriyan Rojavayê Kurdistanê û li bajarê Qamişlo ji aliyê cemawer bi coşeke mezin hatin pêşwazîkirin, bi mîdalya û cama Sûriyê vegeriyan welêt. Keçên Amûdê dibêjin, karîbûn serkeftineke pir mezin bi dest bixînin. Gelekî mebsût bûn, tiştekî fexir bûn me ji bo beledê xwe li wê dekê lîst em teebîn û ev piştî fozê me tiştekî ji bîra kirin û tiştekî gelekî xweş e em me tiştek heqîqan kesî ne heqîqan em teebîn û me send. Li Amûda bavê Mihemed bi def û zirna kurdî pêşwazî li keçên qehremanên Amûdê hate kirin. Kawbûna qehremanên hemû Sûriyê di lîstka fotbolê de. Lîr lîra dayik û keçan e. Çima na? Ew bi imkanên pir lawaz û bi zehmetiyeke zêde li Şamê zora piraniya tîmên xwedî imkanên mezin birin û golên hêja avêtin û navê Amûdê li ser asta Sûriyê bilind kirin. Ji bo keçikê Amûdê hatime, em serê me ji ber wan bilind e û kêfa me gelekî hat û em mebsût in pê û înşallah wê timî serê me ji ber wan bilind be. Em hatin vir em pêşwaziya keçên xwe yê bajarê Amûdê bikin ji ber ku ser asta Sûrî leqebe birin û ser hemû tîmê din re bihîn û kesa ser asta Sûrî birin. Ji ber wilo em gelekî kêfxweş in em hatin pêşwaziya wan bikin. Ji Hesekê hatim ji bo istiqbaliya keçikê Amûdê bikim û pir gelekî kêfa me hat gava gotin re bihîn û kêfa kêfa me gelekî hat gava ev xeberî wilo ji me re hat. Tîma keçên Amûdê tu lîstikeke xwe li Şamê wenda nekir û bo yekem car dibe qehremana xula fotbola keçên Sûriyê. Êdî niha Amûdê yekema Sûriyê ye û Amûdî jî bi vê serkeftinê gelekî kêfxweş in. Belê tiştê balkêş di van dîmenan de ku bi zirneyê sirûda Hey Reqîb lê didin li Amûdê, li holeke bajarê Amûdê piştî ku keçên Amûdê yên leheng vegeriyan Rojavayê Kurdistanê ahengek bi rêve çû li wê derê wekî pêşwaziyekê ji keçên leheng yên Lîgaya Jinan an jî Xaniman ya Sûriyê ev holeke ev dîmenên taybet yên tora medyayî ya Rûdaw in ku kêfxweşiya xelkê tê de diyar e pêşwaziyeke germ li keçên xwe yên leheng yên li ser asta Sûriyê ku îsal yekem lîga jinan li Sûriyê hatibû avakirin û bi rê ve çûbû. Xanimên Amûdê, keçên Amûdê jî bûne qehremanên yekem lîga jinan ya fotbolê li ser asta Sûriyê. Amûdê bajarekî Rojavayê Kurdistanê yê navdar e bi rewşenbîrên xwe, her wiha bi sînema xwe xelkekî zêde pêşwaziya wan kiriye li Cizîra Rojavayê Kurdistanê çûne Amûdê. Ev dîmenên Amûdê ne, holeke taybet e bi pêşwazîkirin û ahenga pêşwazîkirina keçên Amûdê piştî ku demeke dirêj kedeke mezin dabû, dîlanê digerînin û kêfxweşiya xwe nîşan didin. Her em li Amûdê dimînin, Delîl Ehmed alîkarê rahênerê tîma keçên Amûdê ji Amûdê mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw birêz Delîl, pîroz be ev serkeftina we. Xelkê çawa pêşwazî li we kir, yanî hûn çawa xwe dibînin, hestên we çi ne ana? Hestekî gelkî xweş bû îro zane pê ev ka milet hate pêşa me di va zirûfê hay zehmet e bi rastî kesê ku îro ke îro ji ailtê şehîd e û ji ailtê birîndar e ku hatin ev kêfa hat pêşa me kirin tişkî gelekî em pê kêfxweş bûn zane pê ev li ebatê henakê yanî û înşallah cihê pêşwaziyê ji me yanî ev kesê ku hatî pêşa me heme Saeta xweş em yanî şixulê me la Yûsif dibêjin yanî înşallah. Birêz Delîl ew her kase kûpayê li cem we li rex te ew ê çi ne ji bo çi didine wana? Ger ku tu nîşan bidî bo temaşevanan. Ew ew kasa efdel laab û kasa hedafê dewr yanî efdel laab Menal Hacî û hedafa dewrî Semer Şêx Bekir 13 gola û ji xwe dir'ê dewrê jî butula dewrê jî. Erdê jî bo Amûdê bûn hedaf golara keçan baştirîn lîstikvanên ji Amûdê bû ew jî. Baş e kek Delîl ku dengê min tê te di sala te de jî hûn ê bilîzin plana we li pêş çi ye? Temam erê. Ana em îsal ewel car butula yazdeha çê dibe û em bi butula Sûriyê em serketin yanî êm weke Nadiya Amûdê demê 15 roja tecemaat biman û ji Qamiş û heta Şamê dûr e yanî di zerfê her du roja de mubarek ev keçik dîsin bi rastî gelekî muanat hebûn em dixwazin spasiya ehlê hemû ka keçik bikin ê ku pişme sekinîn û spasiya va keçika bikin bi rastî ku inu Bi rastî xor cînkan bîzin û em dixwazin dengê xwe bigine her kesî inu yanî zehmet bû digo inu jin bi tibê bilîzê. Na îro hate xuyakirin ne bes tibê lîst yanî encaze kir, ecaze kir yanî dewrî jî got îro hate standin yanî. Weke va keçê hûn dibînin heme zane pê gelkî em kêfxweş in zane pê bi dîtina wa û golo bostîn yanî înşallah. Belê kek Delîl zehmetiyên ku we dîtin di dema borî de di wexta Di demê pêş de yanî cem bû tola di bû tola hene Lîstikê we hemû li Şamê bûn yanî kê alîkariya we dikir çi ji bo we pêwist e di dema pêş de çi ji we re gerek e? Dê ene zehmetî gelek hebûn yanî we got yanî mesafeta ku ji vê de em çûn yanî bi teyarayê wî şin yanî hinekî zehmetî hebûn. Di findeqê de hinek pirsgirêk hebûn meselê xwarinê wa de hinek gelek helatê saf bi rastî her pênc rojê pêşî cem me çêbûn û rixmî wilo jî va keçikê me tiştekî baş qediman. Serê yanî her du roja de mubareke me bû yanî ew jî zehmet bû yanî gotî cihedekî zêde ser wanekê hebû. Bes elhamdulillah talî jî gotî yanî bi şecaeta va keçika em serketin. Demê pêş de yanî ji wa re istimrarî lazim e yanî ku kesek guh bidê va keçika yanî. Ne li ino îro bi tola standin hatin heflek çêbû û her kes xwe bidê alî. Gerek îhtîmam wa hebe ji bo karibin heta ser mistewa Asya jî bilîzin. Baş e kek Delîl hûn ê di dema pêş de biçin Asya li ser asta Asya bilîzin û di çi bitûlatan de bilîzin hûn ê? Ana ew ew gotin hebû li Şamê ino êgo betalê dewrî bistênê bitûlat li Endiyê. Xerb Asya heye yanî bes vêca ew hinek got neme got tekalîfê wê ne ser îttîhada Sûrî ne yanî got vê nadî pê rabê ê li vir jî nadî zehmet e bi va tekalîfa rabê tu bêzanî gelek mesrûf vê findeqin 23 însan kese yanî wuûd dan got ino me bişêne û îttîhada Sûrî ra jî tekalîfa em ê li benda wek dî wuûdê wa bînî înşallah yanî ev xwe yanî mafê nadiya Amûdê got bişar ke yanî vê butûlê de yanî. Belê kek Delîl careke din pîroz be. Keçên Amûdê ji dane ser riya Mihemed Seîd Axayê Deqorî lehengê sînemaya Amûdê û bûne leheng jî û gelekî pîroz be û serkeftinên zêdetir ji we re hêvî dikim. Gelekî spas.